Me got merheba gelê cayxaneye Îbo. Ka lal derdorê xwe binêre te kesek kiştiye? Tu wisa dibêjî merheba. Erê ya ka ya şok da çi ye? Li gor te li ku ye? Ya ez çi zanim wek qadroya çayxane te wek em bêjin kursiyekê her tim li vê derê ye. Ez çi zanim îro çima nehatiye? Te û keçên xwe Yaşoyê feqîr bi derewên xwe gêj kir. Êdî Yaşoyê feqîr newêre di ber derê çayxaneya min re derbas be. Here ji xwe re lê binihêrin ew. Peyvek derew ji devê min û malbata min dernakeve Xwedê heq şahid e. Erê erê erê. Ez dev jê berde. Ez niha diçim vana di nav esnafa de digerînim ez têm. Hetanî ku ez têm li vir bimîne tamam? Tamam tamam tu here here. Ha kesek bi xezeba xwe neyxe ha. Ne here karê xwe. Li zimanê xwe jî muqayît be neke. Ez ê pêna bigihîjim te ha. Hele lê ya. Hele ez xwe ez çayekê tijî kim. Roj weş, roj weş Mario. Oo, tu bi xêr hatî, bi xêr hatî. E ka Îbo tu ne? Îbo çay bir esnafa nê li wê niha were. Tu rûnî rûnî. Tu çay vedixwî? Erê erê ka çayekê. Helwa şeş te re tijî kim. Ê, Me got merheba ji te. Merheba, merheba. Tu kî, tu ji kê derê tê? Ez, ez ji Dersimê têm. Dersim? Erê erê min gelek bêriya çaya Îbo kiribû, min got ez çayeke wî Ê wê gavê tu Xidir nas dikî? Xidir? Erê. Kîjan Xidir? Li Dersimê gelek Xidir hene, manem. Kuro Xidirê Pilûrê, Pilûrê. Yaw li Pilûrê jî gelek Xidir hene. Sal sala ku gur ji tirsa me heft qat bin axê de xwe veşart bû ew sal. Çi çi çi? Gur ji tirsa te heft qat di bin erdê de xwe veşartibû? Erê erê. Xidir hat mala min, got kekê Şêro got hirçek li serê me bûye belayê, got ti got ne mirîşk bi me hîş, ne elok hîş, ne qas hîş. Zanî? Min got ez çi bikim, got were me jê xilas bike. Zanî? Ê min got tamam ser çava ser sera rabû ez û Xidir em ketin rê û çûn Dêrsim. Ji bo hirç alîkarî ji te xwest? Erê erê ew navê min Şêro ye wê ji min nexwaze wê ji kî bixwaze. Em çûn gundê wan li pişt çiyayê Mûnzûrê zanî li pêşiya wî de jî çemê Mûnzûrê derbas dibe. Gundekî pir xweş bû. Erê erê Dersim pir xweş e. Ê? Ê ê min got min ji Xidir re got de Xidir ka bide pêşiya min hirça we li kê derê ye. Em derketin serê çiyayê Dêrsimê, em geriya, geriya, geriya me hirça te nedît. Min got welehî dibe ku hirç çûbê masiya bixwe. Zanî, ji masiya hez, hez dike. Em hatin ketin dora çemê Munzûrê, ez geriyam, geriyam na hirça te tune. Hema min darek ji wê derê hilelanî li pêşiya çemê Munzûrê xist. Zanî? Bi darekê? Erê bi darekê. Min berê avê guherand ez ketim nava çem. Ez geriyam tê de de îca masî qêrîna wan e, qîjaqîja wan e, dibên xalê Şêro tu çi dikî em bê av man avê berde, ez dibim hetanî hûn ciyê hirçê ji min re nebêjin ez avê bernadim. Gotin wele me hirç nedîtiye, îro vir de nehatî. Rabû min çû ava wan berda, e wele min hirça te nedît. Wî ku da çûye? Ez nizanim, Xidir jî wisa got. Got gew gelo ku da çûye? Min got Xidir ez nizanim bi ku da çûye, lê ez dizanim ez ê çawa hirçê derxim holê. Got çawa? Min got hirç ji çi hez dike? Ji masiyan û hurmiyan û hingiv. A saeta te xweş. Min ji Xidir re got Xidir here ji min re hingiv bîne. Min dî Xidir keniya got Heyo kekê Şêro. Got hingiv di mal de tune em bixwin ca tî hingiv bidî hirçê. Rast gotiye. Rast gotiye, rast gotiye min got hema. Ez ê hingivê xwe jî ez ê çareser bikim. Ez rabûm ketim nav daristana Dêrsimê, ez geriyam, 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 ez çûm ber darekê min hêrî dareke bilind. Xwedê heq şahid e min çawa lê nihêrî 124 metre bilandahiya wî ye. Eh, min koka darê bîn kir eh bêhna hingiv hat. Min got Xedir, pozê min mîna yê kûşkê re, eyn ez wisa bêhnê digirim. Min got Xedir di vê darê de hingiv heye. Got tune ye. Min got heye. Min got tu dikevî şertê. Ke di wêrê min re bikevî şertê. Got na. Ez rabûm bi darê ve kişiyam. Ez kişiyam, kişiyam, ez derketim nava serê darê. Ez derketim min nihêrî a qulekî ewqasa di nava dar, nava serê darê de. Min wiha lê nihêrî darê xuya dike. Min min ewka lembaya xwe derxist danî serê min dî min çawa neda serê. Moz li hev çûn hat, niyeta wan heye êrişî me bikin. Na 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 moz bi te vedin. Ha ha dikarin bi min vedin. Çawa xwe hazir kirin ku êrişî min bikin? Min got bisekirin li wê derê. Bisekirin. Min got ez şêro me şêro. Min got herin gazî mîrbaniya xwe bikin. Zanî qiralîçaya xwe. Min dî wisa li hev çûn wisa ez bi ez bi hêrs axivîm tirsiya. Çûn neyse min nêrî wa mîrbaniya wan hat. Hat min çawa hat min nas kir. Got kekê Şêro tu bi xêr hatî ser çawa re hatî tu van dera got te xêr e? Min got hal mesela min ev e min got ji min re hingiv lazim e. Got hingiv yê te ye got tu çiqasî dixwazî bibe. Hema Mûsa lepê xwe lê xist. Min 17 kîlo kir dest. 17 kîlo. Ha 17 kîlo diket destê min zanî. Got hekî ne ji me min got nara ew qas ji min re bes e. Paşê min ew mereq ya min got mîrbaniya min. Min got wele helal be ji te. Bijî ji te re min got tu mîrbaniya mîrbanûya yî. Got çima? Ya min got ew qa most tu çawa îdare dikî ya? Min got wellehî helal be ji te re. Got de ew jî got xiralîçetiya min mîrbaniya min jî ji wê derê tê zanî. Min jî got wê gavê ez bejna xwe li ber te ditewînim. Min çawa bejna xwe netewand. Ez dêm qey ez erdê me. Hema ez ji darê de filitiyam ez hatim. De tu bawer bike jiyana min di ber çavê min de derbas dibe. Ez ber xwe nakevim. Ez dibêm ji xwe ez perçe bûm çûm ez ber gel dikevim. Ez dibêm qehrewanê qehremanê wan bimrê wê ew ê çi bikin? Ew ê herin ba kî zanî? Ez hatim hatim heye heye qandî bihustekê ku maye ez li erdê kevim. Xwedê heq şahid e. Min dî hema tabûrek moz hatin wisa bi min girt û min danî ser ninga. Nebî qiralîçeyê jê re got ji wan re gotî herin wî xilas bikin. Keko ev mesele ber bi tiştekî baş naçe. Divê ez herim. Davana tu zanî oxir bê ji te re. Ji îvo re jî silav bike. Oxir be oxir be. Ê ez na wele ez nabêjim. Ê ji kerema xwe re min meraq kir ka. Na nabêjim. Ya ez têm dest û ligê te. Çima çima paşê çima. Tamam. Paşê Xidir got wele helal bê xalê Şîro. Got çima te hinek hingiv ji me re jî naniye. Min got her karê xwe. Înca ez ê hinek hingiv ji te re bînim. Ez hingiv ez dehfikê çêdikim zanî hingiv dirêjim û ber bi axura Xidir diçim. Ez dinêrim pişta min Xidir e min berê xwe daye ki ku çi ew hingivê ku ez dirêjim xwarê ewa bi zimana paqij dike. Wele min sîleyeke daniyekê min got ez hatime ji bo we we ez hatime hetanî vê derê ez hindik mabûm darê de diketim perçe perçe dibûm te bi hingiv ketî. Min da min got bide pêşiya min. Em çûn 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 wele em hingivê te bir hetanî hindirê axura Xidir. Em ketin axurê min got Xidir. Tu dibê Xidir dibê xalê Şîro qey em dewar in em ketin axurê. Kuro na min got em dehfikê çêdikin. Em kevin qa axurê qey em dewar in. Wî em wê derê min got ka tu qutiya xwe derxe me cixareke jî ji xwe re pêça em bendê ne ku bibin ê wele min cixarek du cixarek kişand min dî bû tarî. Tarî ye, çav çava nabîne min dî hirça te tê. Ê wê gavê te çawa hirç dît? Kuro law çavê min mîna termal qemerê ne bi şev jî dibînim bi şev jî. Min got Xidir hirç tê. Min negot de Xidir ji tirsa nikarê di ciyê xwe de biseke. Kuro ez divêm bêdeng be vê bi te bihesê birevê. Wala min min dî Xidir ciyê xwe de naseke wala min sîleke li bin goyê Xidir xist. Min got bira ser hişê xwe herê zanî. Ew çû min dî hirça te ha. Hirç çawa ket hindir Wala ez wiha di pişta çûm û min derî li ser girt. Derkeve wê hirç te bixwe. Hey ka şêro me şêro ez hirça ditirsim. Wala hirç çawa li ser min venegeriya û li min nihêrî, li devê min nihêrî got xalê şêro û got gurm û ser hişê xwe çû. Ji tirsa ha ser hişê xwe çû. Ji tirsa te hirç xeriqî. Erê. Paşê Xidir hat ser hişê xwe got ka te her çi kir? Min got kalê birê ka wê li xwarê ye. Got em çawa bikin? Min got were em herin malê Rozê. Em çûn em ketin xewê serê sibê zû min dît Xidir gazî min dike. Min got xêr e divê waye hemî gundî li meydanê kom bûne ka were em ê çi hirçê çi bikin were. Ez çûm wele ez çûm axurê min dît wa hirça te jî hatiye ser hişê xwe wele min bi goyê wê girt goyê hirçê. Min wê bir orta meydana gund. Min got gelî gundiyan! Mêze vê hirça hanê min got mirîşkê we xwariye, ez ji we re bêjim elokê we xwariye, ez bêm qazê we xwariye, nizam êdî çi xwariye xwariye. Niha hûn vane li vir û hirça we jî vay li vir. Hûn çi cezayî didin ser çavê min ser serê. Gotin na xalê Şêro got em mirovên bi edalet in, got em tiştekî bi hirçê nakin. Got la edetik me heye kesê ku hirçê bigirê got zanî. Ew ê bi hirçê re guleş bike. Guleş, guleş. Hirç û guleş? Erê, erê. Gotiyê yanê ji min re dibêjin tiyê bi hirçê re guleş bikî. Heke hirç qazinc bikî azad e wê bi riya xwe herî. Heke tu qazinc kî tu çi cezayê didî ser çava ser sira em jî qebûl dikin. Edirê min hirç wê de ji xwe re dileyse. Kêfa wê tê divê ez ê ji xwe bi şêro girim û deynim xwarê. Zanî. Min got herê min serê xwe jê re ba kir wisa min got temam. Xidir got çawa temam got ê hirç pençê wê nizam. Min got penç qedexe ye. Di guraşê de penç qedexe ye. Hirçira min got qebûl dikî got qebûl. Min got mêze tu pença bavê jî qet nîşayî te didê, Xidir jî hakimê me ye. Me dest pê kir. Me dest pê kir min û Hirçê me dirêjî hev kir. Me dirêjî hev kir me hev dû bira anî Hirç zora min dibê. Eh zora min dibê wala. Min got Xidir min got ji min re strana mala bavê min mala mêran e vekir. Ez wê stranê guhdarî bikim kî dikarê bi min. Wala çawa dengê strar kilamê nat min. Ez wexta wext wek mîna Rustemê zal min çindek cih tin sê çin da xwe ez hatim min bi nigê her çêkir. Min bi hindikê wê girt, min bilind kir û di pişta wî danî xwarê. Min danî xwarê xwe di vê tînê dik pença davê min. Çawa pençekek avêt, Xidir qertik nîşan dayê. Got tu qet diya di diya bikî got tu dîskalîfiye dibî. Wela birî da çû hat çû hat nikaribû. Min dî Xidir got temam rawnta yekemîn got xalê Şêro qazinc kir. Rawnta di diya wela dîsa xalê Şêro qazinc kir. Ya siya dîsa xalê Şêro ya çara xalê Şêro ya pênca xalê Şêro ya şeşa xalê Şêro min dî hiş wiha destê xwe li xwarê dixê. Teslîm bû. Got temam xalê Şêro rabû got ez têm dest û piyê te got. Qurbana te me got ev çi ye got te min perîşan kir ew. Min got ka rabe. Min got niha lêborîna xwe ji gundiya bixwaze. Çû ber wan peşta xwe te wan lêborîna xwe xwest. Hat min dî hêsir bi çavî ket. Digirî hirç. Divê xalê Şîro tu wisa dikî tu divê zanî vana jî çi anîne serê me. Kuro min got çi anîne serê me? Ya divê daristana dişewitîn. Tên seyranê divê tip xirabiyê xwe namînin davêjin wê derê. Bendav çêkirine nahêle em ciya kî ve biçin. Dibê îhala çêdikin ji bo kuştina me. Yaw hêsir bi çavê min jî ket. Yaw tiştê wiha dibe ji bo xwe. Min got hema ev vegeriyam got ya min got mêze careke din tiştekî wiha hûn nekin ha. Dibên em nakin yê ji derve de tên dikin. Mêze el vir gazî hemiya dikim. Yê ku diçin Dêrsimê diçin ji xwe re seyranê û nizam çi. Ji kerema xwe re heval no yo. Tiştê wisa neke qurbana we me ya. Ya mafê heywanay heye niza ajala heye dibê em hurmetê nîşanî wan bidin ji kerema xwe re. Welhasil wela hirça te min got de êdî tu azad î. Xatir ji min xwest, bejna xwe li ber min tewand, got min mêrxas di emrê xwe de qasî te nedîtiye. Û hirça te lê xist çû. Eh, Xwedê heq şahad e. Ez vegeriyam gundiya deh gundî dibêjim bijî xalê Şêro dibên em ê madalyekê bi te ve dêrin. Ya min got mal tije madalya ez madalya çi dikim ew. Min xatirê xwe ji wan xwest û ez hatim. Erê, heke peyvek derew di axaftina min de heye ez negêm mala xwe. Eh Xwedê heq şahad e. Hengemîn, heş, Verg, Dersim, ez şêra kê Ka bise bise hê min mesela xwe û gur ji tirsa min heft qat bin axê de veşartiye ji te re negot çi dibe bi te? Mesut abi. Xizir. Tu xêr hatî? Xidir. Kuro Mesut tu van deran? Verg. Ka were were. Nazir. Xizir Nazir Xizir. Xizir Nazir Xizir. Xizir Xidir Nazir Xizir Nazir Xidir Midir Xizir Kuro çi biya bu? Xizir Nadir Eva çi hal e? Dersimê min berde ver Dersimê Xalê Şêro viya çi hal e tu xwedê? Ya ev çi ye ya? Ya ji bo xwedê ana nava lîstikvanê hinek henekta kesekî ku ber me bidê tune ye ya. Ya kî tê ser hişê xwe dişê ya. Hê min qala mesela xwe gur çawa ji tirsa me heft qat bin axê de xwe veşartiye negot ya. Walla bîlla lo. Wala bila helal be ji te re. Ji mêrxasiya min re ne wisa. Na wala derew afadên te re xalê Şêro. Hêna divê derew hêna divê derew ez ê te bidim ber ber sîlaha. Salê carekê hatiye bûyî mêvanê min ew ji te bi xezeba xwe xist. Were o rav rav ez şûm. Eşina dewê xwe. Aha mêze hat ser heşê xwe. Xizir Xizir Xizir. Bes tabi.